شر و آلوزیی ده نافبرا یاریگهên Kurdistanê de diyardeyeke nû nîne. Lê ev şerê vê dawiyê ku di navbera yaneyên Zaxo Kirkûkê de hatibû encamdan ji yê berê cudatir e. Beşek ji handerên Zaxo dorişma Daeş beramber yaneyeke Kurdistanî bi kar anî. Pêştir handerên yaneya Necefê ew dorişim beramber yaneya Hewlêrê bi kar anî û yekîtiya topa piyaya Iraqê jî ew yane siza da. Piştî bûyera lîstika di navbera Zaxo û Kerkûkê li xola neyaba Kurdistanê de yekîtiya topa piyaya Kurdistanê li jineyek lêkolînê pêk anî. Biryara çarşema dahatî de biryara dawî li ser wê bûyerê jî bide. Em kara bi hîç şêweyek qabiliyê qebûlkirdin niye li hîç yaneyek û hîç zemawerî hîç yaneyek û boya me biryarman bi wê da ke emro lêjineyek pêk bînin. Zor bi wordî derencamekeman bo diyar bikin û bo wê êmeş wekû yeketî top pê Kurdistan her kesek ke kemter xeme yaxud her kesek ke destî lew kare heye ebê bi sizay xwe bigan. Ji ber gotina wê dorişmê ji aliyê beşek ji handerên yaneya Zaxo şer û pevçûn ket navbera lîstikvan û berpirsên her du aliyan de. Berpirsên yaneya Kerkûkê dibêjin li benda yekîtiya topa piyan ya Kurdistanê ne heya ku wan kesan siza bidin ku bûn sedema durustbûna pevçûnan. Handerani yanî Zaxo bi yek deng hawariyane kir Kerkûk Daişiye. Ewan pasaw boyanînەوە ke zarokin wata minalin بەڵام دوورە لە ڕاستی نە هاندەرێک بوو نەدوان بوو بەدەیان هاندەری Zaxo بە یەک دەنگ هاوریان نەکرد Kerkûk Daişiye. Lêser bûyerê serokê yaneya Zaxo dibêje ew kesên ku ew durişim bi kar anîn zarok bûn di navbera handeran de. û daxwaz ji lejneyê jî kir ku bi awayekî dadperwerane lêkolînan encam bidin. Sê biçîkê biçîk gotibin Kerkûk Daişe tişta hosa gotibin biçîkê ne serhesêbayana ne cemawerê me. Yê wasa biçîk bin ihtimala 19 salî bin emrê wana. Bes ba gelek cumhurê me jî hajê hebî handerê wan cumhurê wan got bijît Necef Zaxo Daişin. Durişma Daeş pêştir ji aliyê handerên yaneya Necef beramber yaneya Hewlêrê hatibû bi kar anîn. Wekû karvedanekê jî yaneya Hewlêrê beşdarîkirina xwe di xola neyaba Iraqê de rawestan dibû. Pêştir beşeke zev ji yaneyên Kurdistanê ji ber şer û aloziyan ji aliyê yekîtiya topa piyaya Kurdistanê ve bi awayên cûr be cûr hatibûn sizadan.